Guhdarên hêja hûn ê parêznameya Serokê Gelê Kurd Abdullah Ocalan ya bi navê Parastina Gelekî ku ji Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê re nivîsandibû guhdarî bikin. Sê, Ji ber vê yekê eger partiyên doza azadî û wekheviyê dikin, dixwazin têkûz bin, divê şêwazê civak û siyaseta ne navend-dewlet bikin bername. Alternatîfê dewletê demokrasî ye. Heta niha dewlet bi alternatîfên li derveyî demokrasiyê hatiye pêşwazîkirin û lewma ev hemû rê têkçûne. Yeqîn wek tê kirin, demokrasî şêwazekî dewleta kapîtalîst nîne. Her wiha ji bilî demokrasiyê ti rejîm dewletê bi sînor nake, di nav hiqûqê de nagire, teng û biçûk nake. Hilweşandina dewletekê nayê wê maneyê ku çanda dewletê li dawiyê hatiye hiştin. Piştî wê yekser an yek nû tê damezrandin an jî valatî ji aliyê hinên din ve tê dagirtin. Tenê demokrasî bi dewletê re qadê parve dike, wê bi sînor dike û ji bo civakê qada azadiyê fireh dike. Dikare berhemên dewlet desteser dike kêm bike û bi vî awayî wê hinekî din nêzî wekheviyê bike. Em dema demokrasiyê tarîf bikin em dikarin bibêjin xwe rêvebirina civaka li derveyî dewletê ye. Demokrasî rêveberiya ku ne dewlet e, hêza civakan a rêveberiyê ye. Ji texmînan wêdetir, ji dema civaka mirov pêk hatiye heta îro însan ji dewletê zêdetir demokrasî jiyaye. Belkî bi giştî weke welatekî û netewekî demokrasî pêk nehatiye, lê şêwazê hebûna civakê pozîsyona komîn û demokratîk bûye. Bêyî komîntî û refleksa demokratîk civak bi serê xwe tenê nikare bi dewletê bimeşe. Ji ber ku dewlet wexta mezin dibe li dijî komîntî û demokrasiyê hukum dike. Zemînê dewlet li ser mezin dibe û dijî komîntiya civakê û helwesta wê ya demokratîk e. Di navbera her duyan de tayekî diyalektîk heye. Hindikayiya yekê piraniya ya din e. Tam demokrasî bêdewletbûyînê îfade dike. Tam serweriya dewletê jî tinebûna demokrasiyê ye. Di vir de encama ku em dikarin derxînin ev e. Demokrasî û dewlet bi têkiliya di navbera xwe de hevdu hilnaweşînin, yek a din li dawiyê dihêle. Dewletê tenê dewlet dikare xira bike. Demokrasî dewletê xira nake, naxwe weke sosyalîzma reel wê rê li ber dewleteke nû veke. Bi vî awayî fonksiyona bingehîn a demokrasiyê derdikeve holê. Dewletê bi sînor dike, milên dewletê yên mîna axtapotê diçirpîne û rê li ber derfet û îmkanên azadî û wekheviyê vedike. Belkî ber bi dawiyê dewlet bi temamî bêkêr bibe û vemre. Têgihîştina Engels û hinekî ji ya Lenîn welê ye, lê mirov nikare bibêje ev bi awayekî teorîk pêş te birine. Di dewletên bi demokrasî de jî bê guman di şêweyê dewletê de guhertinên girîng pêk tên. Her ku biçe ji bilî ewlekariya giştî ya civakê û qada gelemperiyê ya di xizmeta her kesî de ye, hemû sazî û rêzikên wê bêkêr dibin û naçar diterikîne. Nemaze li welatên Yekîtiya Ewropayê dereng û hêdî be jî rastiya lê vaqilîne ev e. Li van welatan dewlet û demokrasiyek tê meşandin mîna ku li ser navê hemû mirovatiyê di mijara dewlet û demokrasiyê de rexne li xwe digire. Bi vê nirxandina Kurd, nuqteya me xwest em nîşan bidin ew e ku li gorî nertina me ya li dinyayê ji serî ve partîbûyîneke navend-dewlet şaşiyeke bingehîn bû. Dixwaze bila bigihîje dewletê û ava bike, dixwaze bila negihîje û ava neke. Partiyên bi vî rengî nikarin armancê xwe yên wekhevî û azadiyê bi rêya dewletê pêk bînin. Heta ji vê rê negerin wê nikarin bibin partiyên azadî û wekhevîxwaz. Bi kurtî ji bo partîbûyîneke demokratîk û sosyalîst divê di teorî, bername, stratejî û taktîkan de ji navend-dewletbûyînê veguherîn bibe û xwe nû bike. Hewceyî bi teoriyeke sosyalîst a demokratîk, bername, stratejî û taktîkên navend-dewlet nebin heye. Eger xwe rexnekirin li ser van hîman bibe maneya wê heye. Naxwe li ser navê nûbûnê wê dîsa rewşên kevn werin dubarekirin. Rewşa partiyên rizgariya netewî, sosyal demokrasî û sosyalîzma reel vê heqîqetê pir eşkere piştrast dikin. 4. Eger pkk di vê çarçoweyê de bi awayekî berfireh xwe rexne bike û karibe bi cîh bîne, ji nû ve avabûnê wê wextê maneyek wê hebe. Em wextê careke din li demên borî binerin, em ê karibin bibînin ku di binê hemû kêmasî û çewtiyan de têgihîştina partiya dewletparêz a klasîk heye. Dixwaze em Kurdistanê bi serê xwe, dixwaze hevpar û dixwaze weke dewleteke federatîv bifikirin, wexta dewletbûyîn weke esas hat qebûlkirin, hemû xebat, hemû kadro, rêxistin, çalakî û taybetiya propagandayê jî wê li gorî vê yekê xwe bi rêk û pêk bike û diyar bibe. Kadroyên pkk yên bi kevneşopiya dewleta kevn a dîrokî re rû bi rû ne, hînê ji ilmê siyasetê tiştekî fêm nekin û bikevin nav nakokiyên îqtidarê, wekî gelek caran me di rexneyan de bi vegotina Paşatî dane qereçî berê bavê xwe bi dar vekiriye, diyar kiribû wê bikeve nav heman rewşê. Em niha baştir fêm dikin ku sosyalîzma Sovyetê çima piştî 70 salî dîsa li kapîtalîzma hov vegeriya. Ji ber ku bi demokrasiyê terbiye nebû. Pir bi lez û bez dewletparêztiyê di genên civakê de ruhê totalîtarîzmê çand. Wexta zext rabû paşvemayîna demên destpêkê ji nişkê ve serî rakir. Paşverûtiya demokratîk nebû û veşartî ma ya çartiya Rûsyayê bû. Cîleya dewleta kapîtalîst tenê karîbû 70 salî veşêre. Ji lewra nasnameyek mîna pkk ya civaka li ber komkujiyê, eger kadroyên wê bibin xwedî hêz û tu wan bixînî nav nakokiyên siyaset û sîlehê, dikarin xwe wenda bikin û dikarin bibin mîna paşeyê qereçî ku pratîka Şemdîn Saqix bi vî awayî bû û bi vê vegotinê min ew pir rexne kir, divê mirov vê bizanibe û texmîn bike. Me kîjan sazî pêk danî yan hîç hay ji xwe nedibû yan jî dibû despotekek û derdiket pêşberî me. Hêmana bingehîn a di bin vê yekê de radiza kêmbûna perwerdeya siyasî û ya herî girîngtir hîç nasnekirina demokrasiyê bû. Ji bo hînbûna sazîbûyîn, rêzik û usûla rêvebirina demokrasiyê hîç xwe nêzîk nake. Ji ber çanda kevneşopiyê reva ji demokratîkbûyînê dibe rêya jiyaneke erzan û hînbûyî. Şêwazê demokratîk zanistiyê têgihîştina li civakê, ilmê siyasetê û ezmûnên rêvebiriya civakî dixwaze. Ev fazîlet jî bi hêsayî bi dest nayên xistin. Ji bo wan tecrûbe û perwerdeyeke zêde dixwaze. Di partiyên din hemûyan de jî polîtburo û navend xwe bi hiyerarşiyê mezin dikin. Bi hêsayî kes nagihîçê, kes nikare destê xwe bidiyê, ev yek encamê kevneşopiya dewletê ye. Dewletbûyîn bi otorîteyê dest pê dike. Divê tu pir tund û sar nêzî mirovan bibî. Di dîrokê de keyayê Medan Deyîkos dema Konfederasyona Medan pêk tîne, yek ji karên destpêkê dike ew e ku têkiliyên berê yên însanî hemûyan dide aliyekî û bi kesî re hevdîtinan pêk nayne. Paytexta nû ya bi navê Akbatanê ava dike, dora wê bi dîwarekî ji heft bircan digre. Rewşeke seyr û balkêş e. Ji bo tu bibî dewlet divê xwe piştperde bikî û maskeyekê li rûyê xwe bixî. Padîşahên Osmaniyan timî ji pişt perdeyê dinerîn. Bi kurtî, partiyên sosyalîst jî rêvebiriyên jor naçar man bikevin heman rê. Ji ber ku şertê dewletbûyînê ev e. Ez yek ji wan kesên ji serî ve di nav vê pratîkê de me, divê mikur werim ku mijara herî zêde ez xistim zehmetiyê ev e. Ez ti car hînî şêwazê dewletê û protokola wê nebûm. Ez di nav rengê xwe yê demokratîk û yê dewletdar de pir heyr mam. Mîna ku ez di navbera du çeman de bimînim. Wexta pkk mezin bû min lîstika îqtidarê hînê baş fêm kir. Divê ez eşkere bibêjim ku tu car jê xweş nemam. Bi awayekî cewherî şerê min ê herî mezin di warê ez bibim zilamekî dewletê yan nebim de qewimî. Ber bi salên 1950 ve hewesên min gelek tengav bûbûn, ji ber ku min fêm kiribû ku ez roj bi roj ji armancê xwe dûr dikevim. Min ferq kir ku ez bibim dewlet jî yên li hemberî min biçûk dibûn. Mîna ku stû xwar bikin. Min dizanîbû ji dil nînin. Min texmîn dikir ku dema firsendê bibînin wê xeter bin. Ya ez tengav dikirim jî ev rastî bû. Hîç nedişibiya têkiliyên di îdeala min de bûn. Min yekem car yeqîn kir ku bi vê rêbazê serketin nabe û eger bibe jî wê negihîne armancên têne xwestin. Piştî salên 1950 di PKK de mijara dibû sedemê tengasiyan di cewherê wê de ev bû. Têkiliyên hemû sazî, kadro û avahiyên hatibûn damezrandin ji têgihîştina karmendiyeke şapînoz wêdetir tiştek nebû. Ji bo wan pirsgirêk nebû bibin xwediyê utopyayê, bibin xwediyê coş û heyecanê, her roja li pey tiştên nû bigerin û tiştên nû biafirînin. Li ser nirxên şorişger ên bi zor û zehmetî hatibûn afirandin, bûbûn xwediyê hewesa jiyaneke erzan. Yek ji nexweşiyên herî talûke ev bû. PKK'ya şorişger ji aliyekî ve di navê de çetebûyîn, ji aliyê din ve jî di navê de derketina karmendan, dihat maneya bi dawîbûna wê. Xebatên min ên mezin di dawiyê de mirovên cûce û bejinboz derxistibûn holê. Ya esas ji bo ez vê rastiyê çareser bikim, min pir zêde hewl da. Analîzên min ên di salên 1990 de pirbûna van hewldanên min nîşan didin. Min sîleha rexnekirinê pir bi kar danî. Lê ji ber ku sedemên nexweşiyê rast nedihat destnîşankirin, dermankirina wê jî nedibû. Ji lewra pir normal bû kadroyên partiyek dewlet îdealîze dikir ji navendê ji jor heta jêr di şertên Kurdistanê de yên koka wan gundî bibin çeteyên herî hov û nîvrewşenbîr jî bibin karmendên destpotîk. Di xwezeya hedefê de ev pûçbûn û xirabûn hebû. Ez dema dibêjim duyemîn pêngava PKK'yî bûyînê hat pûçkirin ez behsa vê rastiyê dikim. Ez behsa têkçûn an jî têkneçûna di warê eskerî û teknîk de nakim. Ew mijarên talî ne. Eger seriyekî PKK dewlet bûya jî wê biqediya, ji ber ku wê cewherê wê yê şorişgerî bi dawî bûbûna. Ew ê naçar bimana bibûna mîna PDK û YNK'ê. Di navbera salên 1995 û 2000 î de zehmet bû ku ez karibim van pirsgirêkan çareser bikim. Beriya salên 1995 an rêvebiriya PKK, PKK ya Utopyayê bû. Coş û baweriya wê xurt bû. Dema nêzî dawiya demê dibû his dikir ku di rêveçûna kar û xebatê de seqetiyek cidî heye. Xwe dubarekirineke zêde pir dihat dîtin, lê me nizanîbû çare çi ye. Me tenê hewl dida çeperan tijî bikin û çeperên nû ava bikin. Em ketibûn rewşa zewahiriyê rizgar bikin yanî bi şikil be jî kar bidin meşandin. Ya esas pêvajoya Îmraliyê di çareserkirina vê pirsgirêkê de rol lîstiye. Li vir ez ji pratîka zêde ya rojane qut bûm û bi avantaja vê yekê min karîbû xwezaya elman yanî li realîteya civakî baş çav bidêrînîm. Eger nexweşiya min a dogmatîzmê pir kûr bûya, mîna li cem 99% kadroyan tê dîtin, min ê çareseriya tê zanîn nekarîbûya pêk baniya. Ji aliyê min ve ne tenê Marksîzm, hemû utopyayên azadî û wekheviyê hatine çareserkirin. Dîsa rastiya demokrasî û dewletê jî hatiye çareserkirin. Di vê rewşê de min şîfreya têkiliyên şer û îqtidarê jî çareser kirine. Nexweşiya dewletbûyîn û îqtidarbûyînê nemaze li ser zemînê paşramayî yê civakî derdikeve holê û ferdên perwerdeyeke însanî ya zanistî nedîtibin ji wan tîpên xeter ên destpotîk diafirîne. Ji bo îqtidara xwe tatmîn û têr bike çareserkirina pirsgirêka herî sivik jî bi sîlehê esas dibîne. Di hêmanên paşvemayî de ev pir eşkere xuya dike. Nexasim di dema çetebûyînê de pir tîpên hov derketin. Mîna mêşek xwe li ser çavê wan danîtibe, hevalên xwe yên herî hêja wexta ji wan bêzar dibûn bi qeleşî û bêbextî dikuştin û ev yek kiribûn fena şêwazekî fermandarî û pêşengtiyê. Rewşa herî xeternak ev bû. Heta ji hevalek bixwazin xilas bibin ji bo pêdiviyên herî sivik dişandin çalakiyeke îmhawarî û ev kiribûn rêbazek timî serî lê didan. Ev şêweyê dejenerebûyî pir dereng hat dîtin. Îqtidarbûyîn û fermandarî bibûn ji mijarên balkêş. Bi çavsorî bi ser van meselan ve diçûn. Ji ber ku didîtin tiştên weke armanc hîn bûbûn bi rêbazên mîna îqtidarbûyînê bi dest dixistin. Nexweşiya îqtidara ezelî weke şewbê belav bûbû. Lîstika îqtidarê bûbû lîstika herî zêde kêfa wan jê re dihat û di vê lîstikê de li dijberî hevdu pir baş darbe dikirin û sabûn dixistin bin lingê hevdu. Aliyê PKK yê herî bi talûke dejenere bû ev bû. Vê dejenerebûyînê pir bi awayekî neyînî tesîra xwe li gel kir. Mirovên mîna zêr giranbuha yên dilsoz dihatin qeherandin û bi kederkirin. Di çalakiyan de tiştên diviyabû ticar nebûna kirin. Cudahiya jin û zarokan ji bîr kirin. Ta heywan jî telef kirin. Eşkere ev li ser navê mirovatiyê nedihatin qebûlkirin. Lê divê neyê jibîrkirin ku di pratîka îqtidaran de jî bi tevahî rakirina gund û bajaran ji nexşeyê û binaxkirina wan nadîde ye. Karmendî jî nexweşiyeke kêm nebû. Di şerê man û nemanê de xwe sipartina kariyera karmendiyê yek ji şêwazê herî xirab ê qedandinê bû. Yên mayî jî bi ehbabçawişiyê destê xwe ji ava sard ya germ de nedikirin, qîma xwe bi yê heyî dianîn û bi kêmasiyan pêvajo dimeşandin. Demeke PKK-yîbûyînê bi vî awayî diqediya. Eşkere di çavkaniya van hemû neyîniyan de taybetiya bingehîna dewletparêza partîbûyînê radiza. Eger tu armancên xwe bikî wek hevîxwazî û azadîxwaziyê diyar bikî û weke amûrê bi cîhanîna wan dewletê destnîşan bikî, rewşên li pey hev biqewimin û ya rêxistin bikev navê jî diyar dibe. Ji bo ev rewş li dawiyê werin hiştin, divê dest ji taybetiyên partiyê yên me behs kirî werin berdan. Partîbûyîna nû jî wê bi vê rastiyê pêk were. 5. Duyemîn şaşiya girîng a pkk di warê tarîfa netew û şerê rizgariya netewî de ye. Me netewbûyîn û ji bo bi cîhanîna netewbûyînê jî şerê rizgariya netewî wek fermana Quranê qebûl kiribû. Ji ber ku hemû berhemên klasîk ên sosyalîzmê û mînakên şer ên hemdem ev yek li ser me ferz dikirin. Bêyî netewbûyînê ne azadî ne jî wekhevî pêk dihat, heta mirovekî hemdem jî nedibû. Rêya vê yekê jî bi stratejiyeke sêalî, yanî parastin, mêzîn û êrîş, bi şerê rizgariya netewî dibû. Ji bo vê yekê mirov ketibûn rêyan, derketibûn çiyan, ketibûn zindanan, çûbûn gund û bajaran. Her gav avêtin û ketina deverekê ji bo vê yekê bûbû. Li Rojhilata Navîn dogmatîzm hema bêje ketiye genê mirovan. Wexta em bi vê dogmatîzmê nêzî mijarê bûn, îdî diviyabû em şerêrkî rizgariya netewî bidin destpêkirin. Ji bo em bibûna netewekî bi rûmet wekî din rêyek li pêşiya me nebû. Şer îdî bûbû têgînek pîroz. Di vê rê de şer îdî ji cîhada îslamê girîngtir bû. Eşkere, nexweşiya dogmatîzmê weke di gelek bûyerên din de xwe di vê helwestê de jî dubare kiribû. Em wexta şer wek rastiyekê analîz dikin ya rastî nexweşiyeke divê bi civaka mirov nekeve. Ji bilî xweparastina îcbarî divê tu cureyê şer mubah neyê dîtin. Di cewherê şer de zordarî û desteserkirin heye. Çiqas maske jî li rûyê şer were xistin di xwezaya şer de dizî, tehekum û talan heye. Bi fethan bawer dike ku dibe xwedî maf û heq. Bi van taybetî û xisûsiyetan şaş nîne ku mirov şer weke felaket û xirabiya herî mezin bi nav bike. Baş bi kûrahî nehatibû fêmkirin, şer tenê di parastina hebûnê de, di parastina rûmet û azadiyê de û ji bo pêkanîna vê yekê ti rê nemînin maneyê îfade dike. Şerê rizgariya netewî yê em lê serwext bûbûn her tişt ji nû ve fetih dikir. Pir bi hêsayî dikarîbû parastina rewa derbas bike. Dikarîbû bibe tolhildan û bibe zevtkirina beramberî hev. Ji van aliyan hîç fikar nedihat kirin. Eger li ser şerê parastina rewa bihata rawestîn, teorî, stratejî û taktîkên wê ji şerên din bihata kirin, bêguman mumkun dibû ku ev çend şaşî, êş û wendahî nebûna. Hemû hêvî bi şerê rizgariya netewî yê diviyabû bi ser keve hatibû girêdan û bi awayekî objektîf di vê rewşê de fikarên mezin hebûn. Wexta mirov rewşa dinyaya heyî, bicihkirina hêzan, birêxistinkirin û xisûsên mîna lojîstîkê li ber çav digire, şerekî rizgariya netewî yê bi çavsorî şensê wê bi tesadufan ve girêdaye. Heta ev rastî hemû neyên dîtin, wê pratîka şerê dijwariya xwe kêm ê ji 15 salan zêdetir ku ji sala 1995 an û pê ve xwe dubare kir, neyê fêmkirin. Mirov nikare bibêje ev şer ti encama xwe nebû. Lê ji ber ku weke rêya bi tenê ya çareseriyê hat dîtin, pê re gelek êş û wendahiyên pêk hatin, rê neda ji hewldanên din sûd were girtin. Stratejiya sêalî jî tam mînakeke dogmatîzmê bû. Jixwe şerekî parastinê tam li gorî cografya Kurdistanê û li gorî têkiliyên bi gel re bi baregeh û taktîkên li cih bihatana pêşxistin 100% wê nehişta dewlet bigihîje armanca xwe û wê karibûya bigihanda çareseriyeke demokratîk a têkûz. Li gorî têgihiştina min a şexsî, kadroyên fermandar ên di hundir de xwedî qabîliyeteke bi vî rengî bûn. Baweriya min di vî warî de hebû û ez timî li benda vê yekê mam. Min destekeke mezin da, min fedekariyên nadîde nîşan dan. Lê heman nexweşiya îqtidarê di vê qadê de jî bi awayekî xeter derketibû holê. Heta çetetî wer hov û dejenere bûbû, hevalên xwe yên herî hêja tasfiye dikir. Di navê de provokatorên bi zanebûn û îxaneta bi hevkariyê hebû nebû ew çend jî diyarker nebû. Ji ber ku şer bi giştî hunerekî qirêj e û bi taybetî jî rizgariya netewî bi awayekî dogmatîk dihat nirxandin, encamên bi vî rengî derdiketin. Bi sedema ku her cure netewparêzî, şîdeta kor, meylên cihêtîxwaziyê pêş diketin, tehlûke hebû ku kaosa civakê zêde bûbûya. Eger tarîfa netew nehatibûya fetîşekirin, weke şêwazê civakeke sist û rastiyekê bihata tarîfkirin, ya hewce jî weke komeke netewî ya azad, wekhev û demokratîk bihata zanîn û esas bihata dîtin wê hînê encamên bi berpirsyarî pêk bihatana. Ji bo netewekî îdealên yekbûyînê û dewletê, îdealên herî baş, bedew û rast nînin. Dîsa ya girîng ew nîne ku li bin banê dewletekê ye yan li bin banê dewletekê nîne. Ya girîng demokratîk e yan na. Rêya diçe vê rastiyê bi her rê û şêwazê şer nîne. Eger hebe şerekî manîdar ê parastinê, xebatên civakê yên demokratîk her cure rêxistin û piştgiriyê ji vê yekê re xizmetê bikin. Bi vî awayî dibû ku netewparêziya netewê serdest û bindest nebe, rê li ber şîdeta zêde û cihêtîxwaziyê ve nebe, wekhevî û azadî pêş bikeve. Lê helwesta dogmatîk a her netew çarenûsa xwe diyar dike, nedihîşt alternatîfên dewlemend ên çareseriyê bihatana dîtin. Bi vî awayî pêşî li demokratîkbûyîna Tirkiyê jî venedibû. Netewparêziya olîgarşîk bi awayekî xeternak hat zorkirin û heta dawiyê bi destxistina kurtêlên siyasî û aborî weke siyaset hat hesibandin. Eger di siyaseta bihata meşandin de bihata gotin, Kurd li welatekî hevpar weke komeke netewî azad di bin heman banê dewletê de bi netewdewleta giştî ya Tirkiyê re weke hêmanekî jê nabe û stratejîk ji bo yekparebûna welat heye û heta çalakiyan ji vê yekê re xizmet bikirana, encamê ji bo aliyan çareserî bûna. Rêyên welê dewlemend û çareserker nehatin fikirîn. Wek me di serî de jî got, ev yek bi têgihîştina şer a ji bo partîbûyîn û îqtidarbûyîn û dewletbûyîn û netewbûyînê ji nêz ve têkildar e. Piştî ku dogmatîzm li dawiyê hat hiştin, min ji dewlet, îqtidar, şer, netew û netewdewlet re tarîfên realîst anîn. Vê yekê bi xwe re, eger hewce be ji şerekî berfireh ê parastina rewa re û ji bo civakeke vekirî ya demokratîk a xwe bispêre partîbûyîneke nû rêya çareseriyê vekir. Ev helwest tenê veguherîneke stratejîk û taktîk nîne. Li pişt wê dîtineke paradîgmatîk û teorîk a xwe dispêre fikreke zanistî ya bi kok heye, her wiha ramaneke siyasî ya dewlemend û şêwazê partîbûyînê heye. Di vê de nexweşiya dewletparêziyê ya 150 salî mora xwe li sosyalîzmê xistibû li dawiyê tê hiştin, têgihîştina netew a burjuwaziyê tê terikandin, şêwazê civakîbûnê yê komûn û demokratîk wek di tevahiya dîrokê de esas tê dîtin, Îdeala wekhevî û azadiyê bi van guhertinên bingehîn ve tê girêdan. Li ser vî hîmî rexne û xwerexnekirina li ser navê PKK'ê pir bi awayekî xwezayî pirsgirêka jinûve avabûnê dixe rojevê. Jinûve partîbûyîn, parastina rewa û wek rêxistiniya bingehîn a gel kongrebûyîn ku xwe dispêrin xulaseyekî kin ê rewşa rojane weke wezîfe û pirsgirêkên divê bi lez werin çareserkirin li pêşiya me radiwestin. Belê, we pareznameya Ocalan ya bi navê Parastina Gelekî guhdarî kir. Heta beşeke din dem baş.